Bilê temaşevanên hêja Konferansa Cîhanî ya li ser guherîna keş û hewayê COP 28 beşdariya Herêma Kurdistanê girîngiya rewşa keş û hewayê li ser Herêma Kurdistanê jî pisporê siyaseta av û keş û hewayê Doktor Mihemed Elî ji Zaxo mêvanê min e. Silav û rêz bo te birêz Doktor Mihemed. Doktor destpêkê de giringiya vê konferansê ez ji te werbigirim. Nirxandina te çi ye li ser vê konferansa navneteweyî ya guherîna keş û hewayê ku niha li Dubey birêve diçe? Zor spas bo vê derfetê. Rastî hebûna vî corê konfransa ser astekî dewletî cîhanî gelek giring e. Çunkî wekî em zanîn jîngeh jiyan e. Jîngeh girêdayî jiyana a mirovî ye, girêdayî jiyana a rûwekê ye, girêdayî jiyana giyanewere ye. Ser vî binemayî hebûna vî corê konfransa giringiya xwe ya heye û çi guman tê de nîne dê palderek bêt bo danana hindek pîvere û supportingekê wekî dabînkirina rêjeka baş ya nahiya Aborî bo pêşvebirina wan projeyê girêdayî parastina jîngehê ve, çunkî jîngeha hemû dinyayê pêk ve girêdayî ye. Jîngeh li vêrê karê xirab li ser bête kirin dê kartîkirin li ser hemû cîhanê hebêt. Ser vî binemayî û ser vî esasî girêdana vî corê konfransa ser astê cîhanî giringeka zor heye û pêdivî ye her sal Ev corê konfransa bête girêdan de baştirîn şêwe û heta radekî baş bişên kontrola metirsiyê ser jîngeha alemê bikeyn. Rêzdar Doktor Mihemed niha Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî bi xweşî diyar kir ku pirsgirêkên keşûhewayê sînoran nas nakin, bi hev û dûre divê dest bi dest em li ser pirsgirêkên keşûhewayê rawestin. Giringiya beşdariya şanda berfereh Serokê Herêma Kurdistanê, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê di vê konferansê de tu çawa dinirxîne? Rastî beşdariya Serokê Hikûmeta Herêmê digel Serokê Herêmê li vî corê konfransa de amaje hindê de dike çend giringiyê bi hindê didin ku bibin beşek ji çareseriya kêşên jîngehê ji jîngehê û keşûhewayê dinyayê wekî me amaje pê kirî. Jîngeh hemû pêk ve girêdaye ser sê şengistê serekî tête duristkirin, şengista êkê girêdayî erdiyê zewî, ya duwê girêdayî avê ya sê girêdayî hewayî. Îden ser vê binemayê Kartîkirineke zor ya hey ya van fakter e ya ew fakterê di kartîkirinê di jîngehê dikin. Hikmeta herêmê jî gehişte wê qenaetê û hemî gava ya ya wî astî de ye ku dibînit ya giring ew e rêkê çareseriyê bidozînewe bo kêmkirina astê kartîkirinên xirab ser jîngehê û hemî gava Palder in bo jîngedostiyê û li gelek ciha li Kurdistanê de bi rastî pêngav û pêngavê di başê de hatine havêtin ku jîngeha Kurdistanê jîngeheka paqij bit. Taban heta radekê em şên bêjin jîngeha Kurdistanê ya baş e. Bes di gel vê çendê jî hinde cara hinde pêngav têne havêtin ji layê hinde xelkî ve ku kartîkirina xirab li ser Jîngehê hebit. Wextê em bêjin kartîkirina xirab li ser jîngehê bi mane kartîkirina xirab li ser jiyana mirovî û berdewamiya jiyana wan. Îden li ser vî esasî û ser vî binemayî beşdarîkirina wefdê herêmê di vî corê konfransa ramana hindê det ku hikûmeta herêmê Giringiyekê didete vî babetî û pêngavê çareseriyê cidî tavêjit ku metirsiya xirabiyê ser jîngehê kêmtir bit û nexasma di jîngeha Kurdistanê de. Doktor niha ger em werine ser problemên jîngehê, guherînên keş û hewayî niha ev ev konferans COP 28 yanî gelek konferans hatine çêkirin. Welatên zilhêz ê ku pirsgirêka sereke ne ji bo guherîna keşûhewayê, yanê ger em bi nav jî bikin Çîn e, Amerîka ye, Rûsya ye. Welatên Rojava ne ku di guherîna keş û hewayê de bandora wan ya negatîv gelek zêdetir bûye. Gelo ew welatên zilhêz erkê xwe ji bo parastina jîngehê jî cî bi cî dikin Doktor Mihemed? Wekî cenabê te amaje pê kirî, egerê serekiyê pîsbûna jîngehê ne girêdayê van dewletêt wekî Rojhilata Naverast, wekî dewletêt dewrûberêt me, na, ew dewletêt bêjnê dewletêt sinaî, ew welatên kartîkirineke xirab heye ji layê ew dewletêt zilhêz. Ji ber çi? Çunkî ev dewlete gelek pêngavê tavêtîn wekî hebûna kargeha, wekî hebûna rêjeka mezin ji seyara, eve hemî dibin eger digel hindê jî zor bikarînana hinde corê taqê ew wize ê metirsîdar ser jiyana alemê. Îden sebebê serekê yê pîsbûna jîngehê di zivrê diben bo wan dewletê em dibêjinê dewletê sinaî ew welatên sinaî digel wan dewletê hindek rêja seyare tê de zor û dîkil û kartîkirinê dixira bi ser jîngehê. Li vêrê pêdivîya ev dewletê zilhêz çi Amerîka yan Çîn yan her dewleteke dî ya em dibêjinê dewletê sinaî pêdivîya Giringiyeka zêdetir bide te babetê jîngehê û mezaxtineka zêdetira aborî terxan biken bo jiyaneka tendurist û danana hindek pîverê û standerê cîhanî yê tokme ku sinûrekî bidanê ku kêmkirina astê pîsbûna jîngehê çimkî ev pîsbûna jîngehê Dibite metirsiyeke ser hemî jiyana hemî xelkê cîhanê ne dewleteke yan du dewlet e. Ser vî binemayê pêdiviye giringeke zêdetir pê bidin ev dewletên Belê doktor ger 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 doktor tu li gel me bimîne doktor ger tu li gel me bimîne em derbasî Dubeyî dibin. Serokwezîrê Hollandayê Mark Rutte diaxifê bi hevû dûre bibîn. ئەوەیە کە دەتوانین ئەنجامی بدەین لە هۆڵەندا، ئێمە پابەندین بۆ خێراکردنی هەوڵەکانمان و ئێمە وەبەرهێنانمان کردووە لەسەر وزەی نوێبووەوە و چاومان لەسەر ئەو شتانەیە کە دەمانەوێت بۆ ساڵی 2023 100 ملیۆن کەس لە ئەفریقا دەستیان بگاتە وزەی خاوێن و ملیۆنانی دیکە، ئەم ملیۆنە دەبێتە ملیار بە دڵنیاییەوە. من داواتان لێ دەکەم هەمووتان هەوڵەکانتان خێراتر بکەن لە پشتیوانیکردنی ئەو ئامانجانەی کە دامانناوە بۆ ساڵی 2030. هاوڕێیانی خۆشەویست، گەنجانی ئێمە داوامان لێ دەکەن، چاویان لە ئێمەیە بۆ ئەوەی بەڵێنەکانمان جێبەجێ بکەین، بۆ ئەوەی کە هەوڵەکانمان یەک بخەین، پێکەوە کار بکەین بۆ ئەوەی کە ئەو بەرپرسیارێتیەی لەسەرمانە جێبەجێی بکەین، بۆ ئەوەی کە بەبێ ماندووبوون کار بکەین بۆ دابینکردنی داهاتوومان و زۆر سوپاس. زۆر سوپاس بۆ زۆر بەڕێز سەرۆک وەزیران بۆ وتەکەی، ئێستاش بە خۆشحاڵیەوە پێشوازی یەکەین لە پێدرۆ سانچێز پێرێز لە ئیسپانیاوە. Excelencias, la COP de Dubái debe ser la oportunidad en estos próximos años. Esta debe ser, sin duda, y es el firme deseo de España. No soy un iluso, la emergencia climática está Belê temaşevanên hêja em vedigerin Duhokê, Doktor Mihemed Elî pisporê siyaseta av û keş û hewayê li gel min e. Birêz Doktor Mihemed lêborîn û spasî bo te. Bêguman tu zanî konferans berdewam dike, carna axaftinên giring tên kirin lê em her li gel yek û du van pirsan bigirin dest. Doktor Mihemed dixwazim bizanibim bi rastî şer, ev şerên ku li cîhanê jî çêdibin bandora wa li ser keş û hewayê heye? Ekîd her karekî girêdayî dirustbûna dîkel û pîsatî dê kartîkirina xirab hebit. Hebûna şer û van herb û ewane. Bikar înana hinde corê çekî, ew çekê zor metirsîdar e dibin egerê hindê gelek car e hindek êş û azar bo alemê tên bo xelkekî wekî girêdayê ev êşê nûke heke em berê xwe bidene Iraqê em wekî nemûnek wergirin vê dûmahiyê çimkî em hemî zan Iraq sala 1980 heta teqrîben vê dûmahiyê jî van salê dûmahiyê jî meydaneke şerî bû. Şerekî dijwar hemî corê çeka tê hatine bikareînan. Teban ev çeka dibin egerê hindê pîsbûna jîngehê tête kirin bi hindek fakterê karîger û xirab ser jiyana alemekê û dibin egerê mirina xelkekî zor. Ser vê esasî hebûna van şera çi şik û guman tê de nîne dê xirabî hebêt. Bes rastî heger em berê xwe bidenê ne bes şer. Hindek egerê dî hene, mede hindek dê hindek kar êne kirin wekî danana kargehe bê bi şêweyekî zanistî bêt û bê bi danana filterêt wan gazêt metirsîdar vegirêt nehêlêt biçinet hewayî de. Eve jî egereke dibête pîsbûna jîngehê. Gel vê çendê me hindek rêkêt heyn ku em jîngeha xwe baştir lê bikin. Wek nemûne nûke Li alemê xirê arêşekê heye ku bikarînana wekî em şên bêjin dibêjinê el-wuqûd el-ehfûrî ew el-fiyûl ew ê girêdayî neftê kartîkirineke xirab ya heye çimkî ew dîkila jê têt gelek corêt tuxmêt unsureyt heynê dibêjinê heavy metals ew heavy metals Karîgerên li ser jiyana mirovî, ser tenduristiya mirovî, alem ber û hindê çit ku nûke û wekî me dîtî jî ber bi wê wiza paqija tête bikarînan wek nemûne seyare bêne bikarînan bêne bidêne şûlkirin bi şêwazê wizey karebê yan wizeka dî ku kartîkirin û xazêt xirab ew gazêt metirsîdar li ser jiyana mirovî li kêmtirîn az de bêt. Rêkeke diya çareseriyê hekem berê xwe bi denê bo van bo pîsbûna jîngehê ew jî zêdekirina rûberê keskatiyê, çandina dar û barî, bikarînana Karînana wiza xor ewa rojê ya yan taqa ew wiza a hewayî teba ev her do cor jî li defmal Kurdistanê hemî kawdanê girêdayî keşûhewayî û seqayê ed harîkar in ku em mifayê ji wiza xor wergirin ji wiza hewayî yanî ba wergirin ev ed bin eger hendî me ev e pêşve birin ev her do sektere dê Wekî dibêjin karîgeriya baş hebit û dê jîngeha me baştir bit û dê bi rewştir bit. Doktor Mihemed nuha yanê gelek cara di xelk gava ku vê mijarê qise dike bîr û bahweriyekî wisa heye. Mesela em bêjin wekî nimûne Çîn ew welatê Sînê ku di yanê guherîna keşûhewayî de rolekî berfereh heye, rolek mezin heye. Lê gava ku ev rola negatîf ya sînaê û ew mijarên ku te behs kirî, kargeh, zêdebûna otombîlan, neparastina jîngehê, mesela gava ku tesîrê li keş û hewayê dike, gelo ew ew xerabûna wê, tesîra wê na bes li ser Çînê dibe yan li ser cîhanê hemûkî dibe? Ango Problema keş û hewayê problema heremekê yan problemekî cîhanî bi giştî ye. Di wê derbarê de ger tu hin agahdariyan bidê me. Pîsbûna jîngehê li her erdekî be dê kartîkirina ser hemû cîhanê hebêt. Bes ev mesele rêjeyî ye. Ew cihê pîsbûna jîngehê jê dest pê diket. Bi tekîd dê tesîr û karîgirina kartîkirina xirab pitir li wî cihî bêt, ew cihê destpêkê yanî bûye fakterê pîsbûna jîngehê. Çi şik tê de nîne, ev bi tekîd wextê li welatekî wekî Çîn bi hezareha kargeh û meamil hebin û seyare bi melayîna yê tê de heyîn. Çi şik tê de nîne dê kartîkirin li welatê Çîn pitir bit heger em berawird kin li menteqeka dî dûrtir bit. Bes digel vê çendê jî kartîkirin dê gehte cihê dî jî çunki fakterê pîsbûna a jîngehê girêdayî wekî min pêştir jî amaje pê kirî jîngeh sê şengez tê teng êk Ax e, hewa ye, av e. Ramana hindê de wextê digel hewayê ew gazê deridikevin ji wan kargeha, ji wan seyare dê digel hewayê întîqal bin û dê ji erdekî çin bo erdek dî û çi dê kartîkirinê xirab hebin. Ser vê axiftina me gotî û li dî vê axiftinê Kartîkirin dê li hemî erda hebêt heta mewdayekî dûr û dirêj. Ser li dî vê axiftina me gotî em şên tiştekî bêjin. Pîsbûna jîngehê gelek caran mirov bi xwe dibite faktere. Divê em hemî harîkar bin digel êk Hoşdarî hebêt bo hemî xelkî, jîngeh bo me hemya ye. Parastena jîngehê erkê me hemya ye. Ji piçîktirîn tişt dest pê dike heta mezintirîn tişt. Yanî na çêbêt eynî wext gelek car e corêk plastîk û ew tişte hene dê bînê yek firêde te şar'ê yan erdek dî. Eve kertîkirinê ser jîngehê diket. Çimkî her tiştekî hosa wekî plastîk en her tiştek dî bê tu pavê jî Îhtîmal sedêt sala bo divêt heta dekompozition û Doktor em li gel hev û dû dimînin mijarê berdewam dikin. Doktor pirsek ya ku gelek di tê axaftin di asta cîhanê de jî ku sala 2023 an bû yek ji salên herî germ ên cîhanê. Yanî bandora germiyê li ser rewşa keşûhewayê çawa ye? Yanî wekî meha tirmehê, meha îlonê jî bawer dikim ku germtirîn meh bûne di dîroka pîvana germiyê de. Bandora germiyê li ser keşûhewayê çi ye Doktor Mihemed? Fermo. Zor spas. Rastî êkiş fakterê karîger yê li ser jîngehê berzbûna pila germê ye. Berzbûna pila germê dibit egerê egerê wê çi ye? Tiştek heye dibêjinê îhtîbasil herarî. Ew bi îngilîzî dibêjinê global warming. Egerê hindê wekî me amaje pê kirî Ew dîkil û ew xazatê zêde dihêne di nav jîngehê de û hebûna karbonî, rêje karbonî zêde dibit û dibite CO2 û dibite egerê hindê ku pila germê berz û bilind bit. Ser vî esasî em zanin sal bo salê rêja bikarînana a seyara zêde dibit ya kargeha zêde dibit. Ya mirova zêde dibit. Ev rêja mirova sal bo salê bi melayîn em şên bêjin bi sedê milyona zêde dibit. Ev hemî fakterê karîger in ku bibin egerê hindê global warming çêbit û pila germê berz û bilind bit. Wextê pila berzê pila germê berz û bilind bû dê karîgeriyeka zor û serkeş û hewayî hebit. Li wextî eynî tişt dê rêja barana kêm bêt, dê kêşa avê zor bit li cîhanê û dê gehişte astekî metirsîdar wekî em zanin. Êkiş arêşên ser astê cîhanê, kêmbûna astê avê ye, nebûna barana ye, ev hemî bi egera global warming û înqîlab herarî durist dibit. Çunkî guherîneke metirsîdar li pila germê de çêdibêt û digihete astekî ku karîgeriyeka zor hebêt ser jiyana xelkekî û dibite arêşe gelek cara di navbeyna dewlete. Taban heke em berê xwe bidinê te nûke em wekî Kurdistan wekî Iraqî jî Îtîmada me ne ser wan barana ye wê li dev me tê çimkî rêja barana li dev me li astekî gelek kêm de ye. Em gelek giringiyê didin hindê ew ava bo me tê ji derve ji dewrûbera tên. Çimkî baranê wan şên me pitir in, çimkî rêja avê li dev wan pitir e. Îden heta hedekî em şên bêjin ev guherîna keşûhewayî bûye astingeke astengekî metirsîdar di rêkê de. Ku jiyana xelkekî bi şêwazekî durist bi rê ve diçe. Ger vê çendê jî eger berê xwe bidenê arêşên keş û hewayî. Ne bes girêdayê sekterekî bi tenê ye, kartîkirin li ser hemî sekterê jiyana xelkê heye. Heger em bê berê xwe bidenê sekterê çandinê dê kartîkirin li ser hebe wextê pile germê berz û bilind bû dê kartîkirinê ser kêmbûna astê avê ket dê çandin jî kêm bêt berhemê çandinê kêm bêt. Eynî tişt Sekterê tenduristî dê kartîkirinê ser hebêt, çunkî ji layê tenduristî ve wextê pila germê ji hedekî borî sinûr tê perand, dê bête egerê hindê kartîkirin ser jiyana xelkekî ji layê tenduristî ve hebêt û her ji layê aborî ve jî kartîkirinê ser sekterê aborî heye, çunkî aborî girêdayî sekterê çandinê û tenduristiyê ye. Heger em berê xwe bidinê. Li vêrê pêdivî ye hindek rêsa û yasa hebin xelkekî girêdene bi hindê ve ku pêgîriyê bi wan rêsa û yasa bikin û parastina jîngehê nebêt erkê hikmetê bi tenê yan yê mirovekî yan fermangehekê. Erkê me hemiya em vê jîngehê biparêzin heta heta jiyana me bi şêwekî rêk û pêk bi rê ve biçêt. Naçêbit ez bêjim wela erkê hikmetê bi tenê ye yan ciheteke bi tenê ye. Ne, ne, ne rêxraweke bi tenê şêt bi birêve bibet, ne hikmeteke bi tenê şêt bi rêve bide, bibet van meselê dihose. Çimkî girêdayî hemî dinyayê ye wekî nemûne jî ev konferansê nûke hatiye kirin. Ji hemî dewletê cîhanê di beşdar in. Çimkî hemî zanên erkê wan hemiya pêk ve girêdayê û heger destek bi tenê neşît çi biket. Heger ne hemî dest bi dest bin heta bişên çareseriyê û rêkên çareseriyê bo van arêşe bibînin û jiyana me berdewam bêt. Teban tiştekê heye li vêrê heger em berê xwe bidenê ew pîsbûn, pîsbûn ji çi têt? Hindek gaz û hindek tuxmêt êt anasira ew em dibêjine heavy metals têne nav jîngehê de wextê têne nav jîngehê yekem silsilek heye dibêjinê ez silsile l-ğîzaî ye ew zincîra girêdayî xwarinê ve. Û yekem car heke çitet erdî de çitet rûwekî, rehêt rûwekî dê wî wan tuxmê pîsbûnê ew ê terkîza wan em dibêjinê concentration of heavy metals ew tuxmê jehrawî dê rehêt rûwekî hilmêjin û dê kêşin û dê çitet rûwekî de. Ew rûwekî bi kar tînêt heke ekser mirovî bi kar neîne giyanewer dê bi kar înin wekî paz wekî ew giyanewerên dî. Ew întîqal bû ji kîrê? Ji wan kargeha hate di erdî de. Ji erdî de çûye rûwekî. Ji rûwekî diêt kê? Diête giyanewer e. Giyanewer kî bi kar tîne? Yan şîrê wî yan goştê wî dê mirov bi kar îne. Îden mustehlikê dûmahiyê ew ê wî tiştî bi kar tînê dê gehte mirovî. Wextê digehte mirovî dê kartîkirineke xirab li ser jiyana mirovî hebêt. Digehte wî astî îhtîmal e bibêt egerê hindê ku mirov jiyana xwe ji dest bide. Belê. Ser vî esasî pêdivî em hemî dest bi dest kar bikin da em jiyana xwe biparêzin, jîngeha xwe biparêzin û berib jiyaneke xweş û jîngeheke paqij û xawîn bibin. Doktor Ronahî kirinên gelek girîng tu didê, dixwazim wê jî bipirsim. Niha Gava ku behsa jîngehê tê kirin, pirsgirekên keş û hewayê tê kirin, karbon weke metirsiyekî sereke tê binavkirin. Karbon ji çi durist dibe? Çi sekter in ê ku herî zêde karbonê durist dikin û vê metirsiyê jî bo mirovahiyê, keş û hewayê û cîhanê durist dikin? Fermo doktor. Karbon, heger karbon êke ji wan tuxmê Em dibêjinê periodic table, cedwelê dewrî de hey tuxmeke ji hindê têt wextê sotin bo fuel çêdibit wekî panzîn, wekî gaz, wekî tiştê ji neftê ew berhemên neftê tên dê bit egerê hindê ku karbon berhem bînitin. Ew karbon Dê ête nav jîngehê de. Li nav jîngehê de tefailê diket, li nav hewayê de me oksîcînê heye CO2 dirust diket. CO2 ge karîgerê xirab hene, ev CO2 yê dibêt eger ku pêngavê dîv de bibin egerên kartîkirinê dixirabe ser jiyana mirovê. Îde serekî ji kîrê tê bo çî dibêjin pêdivî ye wextê me'melekê danîn yan Xwe seyare jî nûke seyareyê jîngehdost hene. Çimkî ew dê çi kin pêdivî ye filter hebin yê taybet nehêlit ew karbone û ew gazên metirsîdar. Bikevne di nav jîngehê de, bikevne nav hewayî de, çimkî gava derbas bûne di nav hewayî de ew bûn metirsîdar. Heger em berê xwe bidenê teb'en rêjeya vî karbonê li kîrê zor e. Bi rastî wekala NASA ya alemî carekê amaje pê kir û nexşek dane. Wek nemûnekî min li Duhokê wergirin menteqek heye, em hemî zanin Kuaşê menteqeke pêşesazî ye û zor kargeh û ewê lê heyn. Êke ji metirsîtirîn menatiq deverên pêşesazî yên metirsî ser jiyana mirovî hey, çinkî rêja karbonî ya bilind e, rêja gazên metirsîdar e bilind e, digel vê çendê jî rêja wan tuxmên jehrawî yê çinet erdî de ya bilind e. Li vê rê sebeb çi ye? Sebeb hind e ew e Ku ew pêgîrî pêkirin nîne di wî astî de ku wan filterê di pêdivî bi kar bînin û li dîf hindek rêsa û yasa û hinde peyvar û standerê cîhanî ku em rêjê kêmtir lê bikin heta kartîkirin ser jiyana xelkê nebêtin. Doktor ger em werin Iraqê, nuha Iraq yanî welatek ku ji va guherînên keş û hewayê herî zêde bandor dît û tesîra wê li ser Herêma Kurdistanê çi dibe ger tu bi kurtî ji min re bidê diyarkirin. Fermo Doktor Mehmet. Em wek Kurdistan em beşekin ji Iraqê û jîngeha me girêdayî jîngeha Iraqê ve. Keş û hewayê me girêdayî keş û hewayê Iraqê ve. Heger em berê xwe bidenê rastî em wekî Kurdistan heta radekî zor Keş û hewayê me, jîngeha me zor paqiş û xawîntir e jîngeha Iraqê heger em berawird bikin li ber digel başûrê Iraqê û digel navinciya Iraqê. Çimkî li dev me li Kurdistanê rastî heta hedekî dar û barê di zorê de heyn, daristan me de heyn, jîngeha me xawîntir e bes digel vê çendê jî Tixûmeke û sinûreke digel Iraqê. Wextê em dibêjin pêştir me amaje bi hindê kir me gotî cenabê te jî pirsyar kir hebûna şere û herba û evane a herb û şer ew çekê hatîne bikarînan gelek ji wan çeka ew çek bûn kartîkirineke xirab heye ser jîngehê û wekî heger em dîr neçin Helebçe nemûne ye li sala 1988 ê bi kar înane çekê kîmyawî. Heta nûke li Helebçe tu hinde erde tu neşê çandinê lê bikî. Ji kartîkirina wan gazê di xirabê di hatîne bi kar înan çunkî metirsî ser jiyana xelkekî dirust kir û heta nûke ew metirsiya berdewam e erdê di Helebçe hindek ji wan tu neşê bi kar bînî bo çandinê. Çimkî guherîn li tuxmê nav axê de hatiye kirin û gihande astekî jehrawî ku kartî kirdin ser jiyana mirovî ev. Ser vî esasî sinûrê me û em wekî beşek ji Iraq dê kartîkirinê xirab hebin. Çimkî li Iraqê çi pîverên û standerê cîhanî bi kar naynin bo parastina jîngehê û çi giringî parastina jîngehê li Iraqê de ez bawer nakim dihêne bi kar înan û heger rastî pêş çendekî Nameka doktora gehişte destê min, ya ma vê menteqê bû, karî yanî rastî rêja tuxmên jehrawî yên metirsîdar li nav avê de gehiştiye astekî zor metirsiya heye ser jiyana mirovî. Nen ev hemî karîgeriyê xirab in û dibine egerê metirsiyê ser jiyana mirovî û pêdiviyê rawestiyaneke cidî bête kirin Li vêrê ku hindek rêsa û yasa ser astê Kurdistanê û Iraqê jî bêne danan de sinûrekî bo van karên xirab ê bi rêka ew nepêgîrîkirin ji layê hindeka ve bi danana pîverên zanistî û standerê cîhanî bo bikarînana memele yan seyara ku jîngedost bin û ku jîngeha xwe em biparêzin. Belê doktor, gelek spas bo te. Doktor Mihemed Elî pisporê siyaseta av û keşûhewayê Zaxo li gel min.